Destpêkê de em xêratina hemû hevalan dikin. Beriya ku em dest bi daxuyaniya xwe bikin, di şexsê hemû şehîdên şoreşê em ava dixwînin deqeyekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Ji bo raya giştî û gelê azadîxwaz. Di sedsala 21emîn pergalê sîstema kurevî ku li ser dijbertiya civakê û qirkirina jinê xwe didin meşandin krîzên pergalî dijîn. Êrîşên zîhniyeta serweriya mêr ku bi hezaran salê ye tunehesibandinê li ser jinê dide ferzkirin di pergala modernîte kapîtalîst û rastiya şerê cîhanê sêyemîn de gihiştiye lûtkeyê. Kedxwariya kedê, newekevî û bêedaletî herî zêde li ser jinê tê meşandin. Ji ber pergala serweriya mêr herî zêde ji hêza jinê ditirse bi awayekî sîstematîk êrîşê jinê dike. Wekî îsyana 29emîn ya herî dawî PKK li beramberî ew zîhniyet û pergala ku jin û mirovahî kole dike û li ser keda xwe wan di jiyankirin derket. Bê navber tekoşîna di 50 sal meşandiye de armanca sereke parastina mafê jin û gelê bindest e. Di oxira vê meşa azadiyê de bi hezaran şehîd da girtin, binçavkirin, îskencekirin, ji cih û warê xwe penaberbûyîn û her weke din de berdêlên mezin dan û hîna jî didin. Taybet wek damezrênerê Rêberê PKK Rêber Apo di vî 50 salî de bê navber û ruxbê her zehmetiya PKK birêve bir. Da ku jin û civak azad bibe. Herî dawî bi hevkariya hêzên hegemon ku xwe li ser keda civak û jinê didin jiyankirin ji ber berjewendiyên xwe bi kompleyek navnetewî hate dîlgirtin. Ev 27 sal e Rêbertî li gireva Îmralî ku wek pergala îşkenceyê bi nav dikir bi tenêtiyekî mutleq li ber xwe de û hîna jî li ber xwe dide. Bi rûxandina bloka Sovyet, mudaxilekirina Kuwêt, rûxandina Sedam, komploya navdewletî û her wiha şerê cîhanê yê sêyemîn hat destpêkirin. Ji nû ve dîzaynkirina Rojhilata Navîn û cîhanê kete rojevê hêzê hegemonîk. Bi temambûna sedsala peymana Lozan şerê cîhanê yê sêyemîn kete qonaxek din. Her hêz û dewlet xwest di vê parvekirinê de parvekirinê nû de serweriya xwe zêdetir bikin yek ji van dewletan jî dewleta Tirkiye ye. Di heman demê de yê zêde xof dijiya dîsa Komara Tirk bû. Li ser vê esasî bi daxwaza Dewlet Bahçelî bi Rêber Apo re hevdîtin hate kirin. Her çiqas ji ber metirsî û berjewendiyên xwe Komara Tirk pêvajoya hevdîtina dabi destpêkirin jî lê em dizanin ev hevdîtina bi encama berxwedana Rêbertî û Rêbertî wek çareseriya pêşerojê dîtin bû. Li ruxmê ev hevdîtinane li ser esasê berjewendiya hate destpêkirin jî lê Rêbertî wek rêberekê sosyalîst bersiv da got ez dikarim îradeya çareseriya pirsgirêkên di zemînê siyasî û hiqûqî de çareserî beyan kir. Li ser vê esasê di dîroka 27 Sibata 2025 de nameya bi navê Aştî û Civaka Demokratîk ji bo raya giştî ragihand û di vê nameyê de bang li PKK kir ku PKK xwe fesih bike. Em weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ji salên notî û şûnde bi penaberiyek bê êş ku penaberên li ser xaka xwe û bi guhertina gelek wargehan heya roja me îro meşiyane. Me kêliyên gelek bêş û azar jiyan kirin ta gihayîn vê rojê. Lê belê li ruxmê hemû zorî qetilkirin û reşkujiya me de ji tekoşîn û berxwedana xwe bernede û em bernadin jî. Ji bo newê em weke Meclisa Îştar pêvajoya ku Rêber Apo dayî destpêkirin ku giştî ji bo aştî û aramiya gelan jinan e ragihandî em piştgirî didînin. Vê bangaziye wek firsetek dîrokî digirin dest û bi vê hesasiyetê tev digerin û divê her kes jî hesas tev bigerin. Wek jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî yên ku sih sal in penaber in û di hesreta ku bi nasname, çand û zimanê xwe em jiyan bikin em têdikoşin. Ji bo wê em bang li dewleta Tirkiyê dikin bi aqlî selîm tev bigerin, xwe ji bo guhertinên dîrokî amade bikin. Ji bo wê ev banga Rêber Apo kirî divê demildest rayedarên dewleta Tirk bersiv bidin, di vê çarçoveyê de gavên siyasî û hiqûqî bavêje û ji bona Rêber Apo di vê pêvajoyê de rolê xwe yê dîrokî bileyîze, şert û mercên Rêbertî were guhertin û mafê wê yê hêvî were bicihkirin. Da ku pêvajo bi ser bikeve. Em bang li hemû kesên ku aştî û azadiyê dixwazin, jin, ciwan, dostên Kurdan dikin ku têkoşîna xwe ji her demê zêdetir bilind bikin ku em bikaribin destê Rêbertî xurt bikin û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger bikin. Ji bo ev derfeta dîrokî bi ser bikeve û bi Rêbertî re jiyanekî azad bijîn, erkê dikeve li ser milê me em pêk bînin. Bijî Serok Apo bê Serok jiyan hebe jin jiyan azadî. Silav û rêz Meclisa Îştar. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.